Wizareta Bergiriya Amerîka Pentagon plana xwe ji bo perwerdekirin û çekdarkirina şervarên opozisyona lîberal ya Sûriye eşkere kir. Berdevkê Pentagonê Steve Warner ragihand ku dê welatê wî li ser sê qonaxan şervanên lîberal yên opozisyona Sûriye perwerde bike. Lê diyar nekir ka dê wê planê ji çi demî de dest pê bike. Roja 10 Eylûlê di çarçoveya ragihandina stratejîya Amerîka ji bo ji navbirina rêxistina Daişê Barack Obama daxwaz ji Kongreseya Emerîkî kir ku $20 milyon xerc bike bo perwerdekirin û çekdarkirina şervarên opozisyona Sûriye ya lîberal û biryara proseya perwerdekirinê jî li ser axa Erebistana Siûdiyê birêve biçe. Steve Warner ji mîdyayê re ragihand ku dê plana Amerîka bo perwerdekirina şervanên opozisyona Sûriye li ser sê qonaxan bê qonaxa yekem dê ew şervan li ser erkê zêrevanî û parastina deverê dibin destê wan de bên perwerdekirin. Da wan ji êrişên Daişê biparêzin. Di qonaxa duwem de jî dê şervanên muxalefatên li ser awayekî êrişkirin bên perwerdekirin da ku êrişên Daişê bike û navçeyên bin kontrola wê de derbixin. Di qonaxa sîyem de jî dê ew şervan li ser çawaniya rûbirûbûn û neheştina terorê bên perwerdekirin. Da wê erkî rabin di navçeyên bin kontrola xwe de. Warner eşkere kir jî ku Encûmena Pîran de Amerîka de planeke gotûbêj bike bo perwerdekirina 50,000 şervanên muxalefatê Sûriye di heyama yek salî de lê navborî diyar nekir dê ew şervan bi çi mîkanîzmê werin hilbijartin yan dê kî serkirdayetiya wan bike dema ku amade bibin.